Silav û rêz, hûn bi xêr hatin xelekeke nû ya bernameya Mîvan û Mijar. Operasyonên leşkerî yên Tirkiyê li Efrînê û bandora wan li ser xelkê herêmê mijara me ya îro ne. Hêzên Tirkiyê û opozisyona Sûrî ya ku Tirkî piştgiriya wan dike, ev bû sê roj in operasyoneke leşkerî bi navê Şaxê Zeytûnê li bajarê Efrînê birêve dibin. Çima ev operasyon di vê demê de û dê meyweyên wê çi ne? Kê erê kiriye li ser wê û kî li dij e? Ev êrîş dê çiqas alîkar be di çareserkirina rewşa berê tevliheva Sûrî? Em ê hewl bidin van pirsan û hin pirsên din ên girêdayî li gel her du mîvanên xwe Sînem Mihemed û Salih Cafer şîrove bikin. Lê berê em li vê raportê temaşe kin. Gefên berdewam ên Tirkiye dijî deverên Kurdan û tevaya Bakurê Sûriye bi kirdar niha têne bicihkirin. Leşkerê Tirkiye ji Bakur û Rojavaya Efrînê û çekdarên Leşkerê Azad yên bi ser rikeberiya Sûrî ji Rojhelata Efrînê hêrişên xurt bi ser hêza parastina gel û tevaya bajêr û gundên Efrînê dikin. Amerîka hêzên Hesedê bi rêberayetiya Kurdan bi hevalbenda sereke ya koalîsyona dijî DAIŞ'ê dibîne. Hebûna hêza Amerîka li bakurê Sûriye renge asteng e hember derbasbûna hêzên Tirkiya bo kantona Cezîrê û Kobanê, lê hebûna hêzên Rûsî li Efrînê nebû rêgir hember operasyona leşkerî ya Tirkiya ewa gefa dijî deverên Kurdan bi dirêjahiya tuxîbê Tirkiya heta Iraqê dike. Wezareta Derve ya Rûsya helwîsteka nerm û nîgeraniya xwe hember hêrişên Tirkiya diyar kir. Wezareta Derve ya Amerîka li daxuyaniyekê ji berî destpêkirina operasyona leşkerê Tirkiya helwîsteka nermtir nîşan da. Em naxwazîn ew tevlî tundûtijiyê bibin, lê em dixwazîn sengî li ser şerê dijî DAIŞ be. Wezareta Derve ya Fransa bang li Civata Ewlekariya Netewên Êkgirtî kir kombûneke awarte li ser hêrişên Tirkiye bi ser Efrînê pêk bîne û her ji berî destpêkirina operasyonên leşkerê Tirkiye Desthilatdariya Xweserî ji heman daxwaz kiribû ku Hevserokê Rêveberiya Xweser Şahoz Hesen dibêjitin eger rewş bi vî awayî biçe, alozî wê bo deverên dî belav bibin. Û ji bo parastina emniyet û asayîşa gelê Efrînê û gelê Rojava Bakurê Sûriyê bi giştî jî divê hêzên navnetewî rol û erkê xwe bi cî bînin. Na xwe bi vî rengî wê alozî meztir bibin û belavî gelek deverê herêmê bi giştî jî bibe. Hevserokên Kongra Civata Demokratîk bang li dewleta Tirkiye dike dest ji dijmindariya Kurdan berde. Em dibînin va rêk şaş e, ji vê rê bizivire û Kurd tu cara vê êrişî heq nakin. Em dibînin her şexê komê ser hev dikin dewleta AKP'ê Ji qetlîama Kurda bizivire. Tirkî êrîş dide ser Efrînê, ew jî naxwaze ku Kurd bibe xweyî statûkî. Yanî dijmintaya Kurda ye. Eva jî nayê qebûlkirin. Hetanî roja îro digotin bira bira, a îşte biratiya xwe akp, MHP ev faşîstana biratiya xwe nîşan kirin careke din. Merema destê werdana çendîn welatên biyanî di nav şerê Sûriye de ji ber ku her yek û ji wan a Tirkiye dixwaze ecinde û berjewendiyên xwe yên taybet biparêze. Şareza bawer dikin ew aliyê pitir ertê Sûriye bi dest bêxe wê bandoreke qayimtir li ser mêza danûstandinan hebe. Turkey wants to. Tirkiye dixwaze devereka mezintir kontrol bike da helwêstê xwe di pêvajoya çareseriya siyasî ya Sûriyê qayim bike. Tirkiye dibêjit ewa pitir ji 150 hêrişên asmanî dijî şervanên Kurd pêk înaye, lê nexweşxanên Efrînê pêşwaziya birîndarên sivîl dike. Me ew nihatê bor dikir qe me nedî em çû firiyan. Me dî em ê li erdê dirêj bînin or bi kalobê min ket or bi treksê ket şofêrî treksê li erdê ya heram zik dirî loqa bû dirokî girdiya. Gefên Tirkiye û serokê wê ne bi tenê dijî Efrînê û Kurdên Sûriya ye, lê ji bajêrê Bursa ya Tirkiya. Serokê Tirkiya gef li Kurdên Tirkiya ji kirin û dibêjitin, ew ên daxwaza xwenîşandanan dijî operasyonên Tirkiye biket, wê bihayekî giran bidet. Bo bernameyê Mêvan û Mijar, Xalid Fetah. Ne tenê wiha, Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan soz dide ku operasyonan berfirehtir bike bo herêmên din ên Kurdî li Sûriyê. Ji bo guftûgokirina vê mijarê em bi xêrhatina du mîvanan dikin. Nivîskar Salih Cefer ji Holenda bi riya Skype bi me re ye. Tu bi xêr hatî kekê Salih. Û li vir li stûdyo Sînem Xanim rêvebira an jî niwênera derve ya Federalîzma Bakurê Sûriyê tu jî bi xêr hatî Sînem Xanim. Ez bi pirsiyareke sade ji cem te dest pê bikim. Ev tiştê ku li Efrînê dibe çi ye û ji bo çi ye? Silav û rêz ji bo we, ji bo hemî temaşvanên me hêja û ez silavê xwe germ ji vir, silavê me û gelê Emrîka, Kurd li Emrîka û dostê Kurdan li Emrîka hemiye silavê xwe germ ji bo YPG, YPJ, ji bo gelê Efrînê ya berxwedêr heya niha berxwedanekî gelekî mezin dikin, em silavê germ ji wan re dişînin rastî û em wê berxwedanê wan jî em silav dikin. Niha eger em wê şûreve bikin, em ê vegerin berê destpêkê şoreşê Sûriyê em karin bêjin yan buharê erebî bi nav lê kirin lê mixabin buhar nema tiştekî nema li cem wan. Niha em em binêrin Tirkiye çawa hewldanê xwe kir. Ji destpêkê êrîşê li ser gelê me dikir. Yanî ne bi xwe dikir bi navê hinek hêzan. Serê Kaniyê Bi navê Cebhet Nusra, bi navê Ehfad Şam, bi navê Ehfad Umme, bi navê nizam hemî 12 ketîbe ketin wê demê serê kaniyê bi wî rengî dest pê kirin. Sînem Xan ev çîrok dûr û dirêj e, Ez tiştekî bêjim. Bes ev ê dawî ye dixwazim Tamam. Ji va sê rojan berê de anha çi dibe li Efrînê? Ez ê bêjim na. Heya ji wê demê dest pê kir, Daeş dest pê piştî wê Daeş li Kobanî şikandin, niha jî bi xwe ketiye hewldanê. Yanî tim û tim hewldanê wê bi hinekî wek maskekî kiribû ji wan re, niha ata mask rakirî û bi xwe jî ketî meydanê. Tiştê ku berê veşartî dikin ha bawekî aşkere dikin. Na, li Efrînê mesan rîşekî gelekî hovane li ser Efrînê dibe. Him alî teyara, balefir, him li ser tankê wan û derê wan hemî derdorê Efrînê dorpêç kirine û li ser xelkê me Efrînê ya sivîl wê derê dikin. Em dibînin niha şerê ku niha Tirkiye li ser gelê me dike, li Efrînê dike, ev şerekî ne ne meşrû e. Gelê me li Efrînê ser axê xwe ne, li ser erdê xwe ne, parastinê xwe dikin û bi aramî li wir jiyan dikin. Ti cara me wek mesan tehdîdekî ji bo Tirkiyê me nekiriye. Tirkiye digot ez ewlekariyê sînorê xwe dikim. Em jî ewlekariyê wê sînorê dikin. Em ti cara me dijî wê dernekete. Ti cara me fîşekekî neavêtî Tirkiyê. Eksê wê, eksê wê temam hinekî sivîlên dihatin dixwastin carna sînora derbas bikin ji bo herin hinekî alî tenduristî li Tirkiye ew bikin wê derê dihatin kuştin. Me em bêdengî diman. Baş e. Tirkiye gelekî tecawuz kir li ser sînorê Efrînê jî û ê Rojava jî hemiye lê dîsa me me ti carê tiştekî dijbantî nekir. Lê bigînê hedekê ku niha balefir û tanka li gelê sivîl Li gelê me lêxîne arta me re nikarê bêdeng bimînê. Em ê temam em ê Baş e tu nikarî bêdeng bimînî. Em ê parastinê xwe bikin. Çawa Em ê berxwedanê xwe bikin. Em ê berxwedan bibin. Berxwedanê me dawî ye heya dawiyê miletê me amade ne ku berxwedanê xwe bikin. Herhal ez ê ez ê em ê hîn bi berfehî bixwim ez biçim cem Rêzdar Salih Cafer ji Holanda. Kekê Salih, Sînem Xanim li vê derê dibêje dibêje ev şerê Tirkiyê yan jî êrîşê li Tirkiyê li Li Efrînê tiştekî ne rewa ye, tiştekî ne yasayî ye, tiştekî ne şer'î ye. Şer'iyet û neşer'iyet nizam tu çawa vê yekê dixwînî li Sûriyê ev çawa tê pêkanîn an çawa tê ji aliyê bi kêmanî ev hêzên ku de'wa şer'iyetê û yasayê dikin? Niha vê êrîşa Tirkî bergî silav li te û mîvana te û li gelê me yê Efrîn û silametî bo xelkê me. Îro li rewşa Sûriyê de bû salên bû çend salên ku ev bûyer li Sûriyê çêdibin tiştekî nêvî xwe yasayî û neyasayî nemaye ji ber dewleta Sûrî li ser hev nemayê ye ku îcar behsa şer'iyet û neşer'iyetê bibe. Îcar her kes kî kane destêwerdanê bi kêfa xwe di Sûriye de dike. Lê mesela Erdogan ne girêdeye bi şer'iyetê de. Heger ku em bêjin li werin di warê dewletan û danûstandinê navberê dewletan de dibêje dewleta Sûrî jê re bibêje were banga wî bike ku wek dibêjin destêwerdanek leşgerî bike. Vaya îro ne bi razîbûna dewleta Sûrî ya mayî ya fermî ye û ne jî bi razîbûna fermî ya ti dewletê dîn derdorê ye jî. Vaya îro li Sûriyê em gişkî zanin îro bercewendiyên dewletên derdorê û dewletên dinyayê hene. Û ev nakokî nakokiyên berjewendiyên wan di ser gelê Sûrî re derdikevin û taybet jî îro wek dibê di ser serê gelê Kurd re derdikevin. Tirkiye îro mebesta wê ne ne Kurd tenê ne wek Kurd wek Efrîn ji bo têk bibe. Ew nadixwazin îro Tirkiye rola wê zeîf bûye û dostaniya wê bi dewletên Rojava re xera bûye. Ji ber vî hawî jî dixwaze wek dibêjin yek bi yekê yanî îro Kurd dostê Amerîka ne û dostê hevpeymanîya navnetewî ne. Îcar em jî em ê di vê derê de wek dibêjin wana bêşînin ji bo em ku bikin dîsa Rojava û Amerîka bi taybet bi hewcî me bê dîsa werin têkiliyê xwe li gel me çêkin. Baweriya min de ev e yanî encama sereke ku îro ev êrîşa ku Tirkiye çêdike li ser Kurda yanî. Kekê Salih ez ez axaftina te bibirim dibe yanî Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan doh got piraniya xelkê Efrînê Ereb bûn û YPG û YPC yan jî hêzên Kurdî ev demografiya han guhert ji ber wê jî em dixwazin xwediyên Efrînê yên resen vegerin. Ez yanî dûrî Propaganda û diruşmên siyasî ez dixwazim bi xwendineke realîtî li ser erdê yanî xelkê pêkhateyên Efrînê li gor xwendina te jê re ji gor serdana te ji wan re yanî bi rastî ereb in an bi rêjeya wan e bêhtir kurd in bi nirîna te? Xelkê Efrînê navî xwe çiyayê Kurdan e ji ber Kurd bi hezarê salan lê bi cî bûne. Ev ya gotinek bi rastî pûç e û gelekî şerm e ku ji serokê dewletekê derkeve yanî. Lê mebesta wî ne va ye. Ne va ye ji bo ew pir ne berketî ye ku kî li Efrîn dijî û xelkê wê ereb in ne ereb in. Ew ya min got yanî du du çûçka bi kevrekî dixwaze bikuje. Yek, dijetiya kurda bike û va destkeftiyên salên dawî bi dest kurda ketî û kurd îro bûne xwedî di desthilatekê li hember wî sînorê û mafê xwe bi dest xistine dixwaze vayê biçewsîne û ya didiyan jî Dîsa min got jî dixwaze heyfan hilîne ev nakokiyê ku di navberê wî û dinyayê de çêbûyî ji serê Kurda re derbibe. Îcar ku heger li berketê Sûriyê be, heger berketê gelê Sûrî be wê destêwerdanan di nav Sûriyê de neke. Wê bibe beşek ji bo çareserkirina kêşeya Sûriyê de. Kê gotê Efrîn ne Kurd in yanî dinya û alem û xelk giştî zane xelkê Efrînê Kurd in wana Kurd in. Ew jî dijatiya doza Kurdî Ev ev xala te zelal bû ez bêm cem Sînem Xanim careke din. Sînem Xanim niha Tirkiye tiştekî sereke dibêje. Tişt Tirkiye vaye welatên cîhanê tev da ew razî kirine ku ew şerê terorê dike ye. Baş e hûn jî xwe dibînin hêzeke berxwedêr, hêzeke ku berevaniya xelk dike. Yanî ev vê terazûyê han tu çawa werdigerînî ser erdê Gelo rastî Tirkiye şerê terorê dike? Ez naxwazim bêhtir bibe yanî mesela beramberiya ku em dijî Tirkiye biaxivin. Çi li ser çi hecet li ser erdê heye ku Tirkiye bixe destê xwe? Yanî waqeekî ser erdê hebû. Daiş demê hatibû erdê Sûriyê kê Daiş derê paqij kir? Hêzê Sûriyê Demokratîk ê YPG û YPJ ew paqij kir. Yanî ew hêza Ku niha ji li Efrînê jî Arî Mîrka ji Efrînê ye, li Kobanî şehîd keş li ber paristinê xwe, paristinê miletê xwe hemî dike li hember DAIŞ re. Îcar me ev hêz niha, Hêzên Sûriya Demokratîk, YPG, YPJ vana ê rast şerê DAIŞ kirine, şerê terore kirine û hemî dewlet û alem û hemî nas dike. Em jî aliyekî ji tehalûf duwelî li hember terorê disekinin. Bibûre niha we jî we jî tiştine li kirin yanî renge ku dibûn hicet ji bo Tirkiyê yanî wek nimûneyek berî demekê wêneyên rêzdar Abdullah Ocalan li nava navenda bajarê Reqayê hat hildan ew jî ji bo ket destê Tirkiyê wekû bahaneyek ku hûn piştgiriya Partî Partiya Karkerên Kurdistan PKK'ê dikin û bû hicetek ji bo wê ku vê şerî bike. We çima ev yek kêm nedikir? Tirkiyê tim bahanê wê ev e. Bahane Tirkî ev e. Tirkî ne ji bo pkk ye yan pkk li Tirkî bila ew çareser bikin meseleyê xwe meseleyê pkk li Tirkî bike. Çima êrîşê Rojava dike? Xelkê Rojava YPG û YPJ xelkê Rojava ne. Hemî xelkê wê erdî ne. Ew yek e. Ew bahane ye. Ew bahane ku dixwaze li hember Kurda bisekine zaten. Û gire bila her kesekî zanibê. Mesela em tiştekî bêjim demê referandum li Başûr çêbû ma pkk li wê derê hebû çima li hember referandum sekinî? Çima li hember Kek Mesûd sekinî ma Kek Mesûd pkk bû. Yanî em gerek tiştekî fehm bikin. Tirkiye tim dijmantiyê li ser gelê Kurd dibîne ev yek e û li ser gelê Sûriyê tevahî ye. Yanî armancê Tirkiyê ne bes Efrînê ye. Bila em baş wê dizanibin. Armancê Tirkiyê Cerablusê heyan Babê zatan destê wê, heya Efrînê, heya Idlibê, heya Helebê. Baş e eger wiha bê. Ev gelê Sûriyê tevahî berpirsyarê vî tiştî be. Niha herhal rengê ev pirs bêhtir ji desthilatdariya Tirkiyê bibe. Lê tiştekî din di vir de heye Sînem Xanim ew e ku Rûsya ku li Efrînê hevalbenda we ye yanî hêzên wan li Efrînê hene wek bê hevrêziyek navbêna hêzên Sûriya Demokrat bi taybetî YPG û YPC li gel hêzên Sûriye hene li wê derê çima Rûsya vê bihanê ji Tirkiyê qebûl dike û dibêje ku Tirkiye me pêwendî bi wan re hene û aşkere jî çavdêriyê dikin. Yanî demê em dibêjin Rûsya em hewqas hevalbendê wê ne bi wî rengî ye. Rûsya ji bo him ji bo berjewendiyê xwe him ji bo jî me dî wek siyaset tektîkî hene tiştin hene nav ser erdê. Me gotî Rûsya li wir li ciyekî biçûk li wir derê ciyê xwe kirî. Na hewqasa yanî me piştê xwe dayî Rûsya ku wela Rûsya ji destê xwe ji me berdê ku em bikevin erdê na. Me ji destpêkê şoreşê xwe me gotî me em xwe dispêrên hêzê xwe. Em xwe dispêrên miletê xwe û gelê xwe. Pir pirs ji me hat kirin, Amerîka ê ji we ber dê hûn ê çawa bikin? Rûsya ji we ber dê hûn ê çawa bikin? Me got hêzê me heye. Hêzê gelê me heye û bawerî bawerî me bi vî hêzî û vî gelî heye. Rast e, Ev pir muhim e. Rast e, lê ez tişt biborîne. Lê mumkin e hinek alîkar bibin bi te re demê wek tehaluf duwelî li dijî terora ew kirin ev tiştekî baş e. Bo me jî zirariyekî kêmtir dibê ji me re ev baş e lê em ê berxwedanê xwe bikin. Hêz wek te got li ser erdê girîng e lê bê piştgirî ya darayî û ya leşkerî li ku ji aliyê hêzên navnetewî de renge ew hêza her biçe lawaz bibe. Herhal ez ê car din vegerim cem te kekê Salih. Yanî vayê Sînem Xanê dibêje em bêhtir pişta xwe bi xelkê xwe girê didin, bi hêzê li ser erdê girê didin. Rûsya jî heval nabînin gelek hevalbend ji xwe re. Lê em dizanin ku Kurdên Sûriyê Amerîka ji xwe re hevalbend dibînin. Îro Amerîka çima piştgiriya wan nake? Niha tiştê îro xuyayê û li ber çavayê li ji Ferat û bi Şerqî de Emrîka piştgiriya Kurda dike û Emrîkî jî vê yekê rasterast gotin, ji berê jî gotin û dubare jî dikin. Em bi Kurda re ne, em bi Hêza Sûriya Demokrat re ne ji bo êrîşê ji bo em DAIŞ têk bidin ji Ferat û bi Şerqî de. Yanî em bêjin Rojavayê Rojhelatî Ferat û bi wê de. Ev ya ji Emrîka de destpêkê de wa bû. Îcar ma Kurdên me yên Efrînê û desthilatdar û kesên me li wê derê mecbûr man hinekî têkiliyê xwe bi Rûsan re çêkin ku kanibin wek dibêjin li wê derê hinekî rewş tedî li hev ketiye. Lê mixabin tiştê aşkere bû ji Ferat û bi Xerbî de Rûsan jî xwe ji pişt Kurda bada û Emrîka jî xwe bada û Ewropiyan bi tevayî jî yanî. Yanî em ê dîsa vegerin wek hercar li Kurda çê dibe, îro li dinyayê ev dewletê fermî yanî ev tiştê ku cî xwe girtî ti carî naxwazin bê guhertin. Yanî çiqasa nakokî derkevin jî lê dawiya dawiyê wek dibêjin irfek heye di nav dewletan de. Ev irfê îro dîsa li ser Kurdan pêk tê. Îro dewletek hê Sûrî ye, îro hêz ne hene. Girêdayî peywendiyê bi wana bi vî rengî wî rengayî dewlet rola xwe hene. Îcar ev dewletana naxwazin dewletek wek Tirkiyê bi hêz di heremê de ji xwe bixeyî dinyayê. Ji ber vî hawî jî aşkere pişt dev ji Kurda berdan hemû hêzên dinyayê. Bi rastî mebesta min hêzê dinyayê ev dewletê fermî yanî. Ji ber aşkere bû û xuya bû ku em heta radeyekê bi we re ne lê ji wextê gava bigihê wek dibêje asta têklî û navberê dewletan de tera em ê vegerin wa wa şêweyê fermî wek dibêjin wa sîstemê ku rûniştî bû Yanî wek wek ku tu dixwazî bibêjî gelek gelek hinek kesan berê jî digot digot yanî wek Kurd tên bikaranîn di şerê dijî DAIŞ'ê de piştî ku DAIŞ têk biçe jî wê Ew hevalbendiyana jî demkî ne wê bêne hilweşandin. Herhal ez ê piştî vê navbirê bê dîsa bêm cem Sînem Xanim ji bo em rola rejîma Sûriyê di vê derbarê de çi ye? Gelo nêzîkbûnek wê ji vê êrîşa ku li Efrînê dibe heye an tune ye? Bîner hêja piştî vê navbirê em vedigerin. Biner hêja em guftugo dikin mijara êrîşên Tirkiye li Efrînê li gel. Nivîskar Sala Cafer ji Holanda û li vir li stûdyo Sînem Mihemed. Sînem Xan yanî rola rejîma Sûriyê di vê derbarê de gelo heye tune ji ber yanî tiştê dihêle ez vê pirsa xwe bikim hin berpirsên Kurd gotibû ku Rûsya bi awakî fermî ji wan xwestiye ji Kurdan xwestiye ku Efrînê radestî rejîmê bikin. Rola rejîmê di vê derbarê de çi ye? Yanî hûn dizanin rejîm hinek zeîf ketiye û Rûsya ew ê hemî tişta dimeşîne lê rast e ew tiştê te gotî rast e gotin ka werin Efrînê û hinek heremê ku bi destê we hemî bidin rejîmê bila rejîm wek berê yanî vegerê wek berê salê 2011 wek berê wê vegerê wê demê em nik em nahêlin Tirkiyeyê li wexîne yanî em em ê we biparêzin. Ev tişta nayê qebûlkirin. Çimkî parastinê gelê me gelê me biparêze em bawerî xwe bi kesekî nakin ma rejîm Tiştekî wî tune ku me biparêze yek. Êdin rejîm wexta dît me nikarî xwe teslîm bikire. Zatî zaten îtîfaqekî nav berê wan û nav Rûsa de heye û Tirkiye jî hebû. Te dî Matar Ebû Zuhur çend caran mihawele kirin ku bibin nikarî bibirane. Vê dawî dawiyê demek rêjî Efrînê kirin hema girtin. Yanî bêlî ye ku bazarekî hatî kirin nav nav berê wan e. Ew bazar jî li ser Kurda hat kirin. Lê ez tiştekî vir hinekî bêjim. Kurdê niha ne wekî Kurdê berê ne. Gelekî ferq heye. Ev gefek e. Kurdê niha Kurdê niha ne wekî Kurdê zemanê berê ku were ke dev ji me berdin û em ê hema feqîr bibin li erdê kevin ne weye. Kurdê niha hemî hêzê wan heye, rêxistinê wan hene, miletê wan gelê me hemî bi rêxistinî ye. Kesekî em nikarin muqarene bikin navberê niha û navberê çend Baş bû te hişt ku ez pirsa xwe bê neşte bikim ji mîvanê xwe bikim bes herhal ez ê berdewam bi divê xalê de li gel te tu dibêjî rêxistinên xwe hene wê xwe hene em dizanin jî berê jî me got Tirkiye bihaneya wê ya sereke ku ew şerê terorê dike û dibêje PYD ku em bixwazin nexwazin ew desthilatdariya vê rêveberiya Bakurê Sûriyê bi tevahî dike girêdayê bi PKK. Baş e PYD bi awayekî taybet hûn wekû Federalîzma Bakurê Sûriyê çima pêwendiyên xwe qut û bir ji PKK qut nakin bi awakî fermî? Na ez tiştek bêjim ku li ser erdê kar dikin ne bes PYD ye. Hemî hevalê me ê ku li we derê kar dikin Suryanî ne, Ereb ne, Aşûrî ne, Tirkman ne. Ne ew sereke erê. Lê hemî bi hev re nav rêvebiriyekî ew qerar ji rêvebiriyê derdikeve. Qerar dernakeve ji yek partî. Partiyê siyasî PYD ew qerar nabe û hemî wê qebûl bike. Ew nabe. Pêwendî me nîne. Pêwendî me wek felsefî ye, wek îdeolojiyekî felsefiyekî me heye. Mesela felsefê me ku netewa demokratîk e. Eger ne wê felsefê netewa demokratîk niha ereb li gelê te li Cezîre hemî li hember te derketine. Netewa demokratîk ku em wek heviyekî nav hevde hemî milet li derê ser erdê em bi hev re jiyan dikin. Ti care ferq û cudetî tine ye. Bi salan em em û ereb li derê me jiyan kiriye, em û siryan me bi hev re jiyan kiriye, ti bişkirê me derneketiye û niha jî ew xuya dike. Hemî niha erênî kirine ku tevlî federaliyê bibin, tevlî rêvebiriyê bibin. Ev ez tiştekî bijîm niha, ev êrîş ne bes li ser gelê Kurd de dibe, gerek wê jî were fehmkirin. Gelê Sûriyê hemî pê benî ne. Berê, berê. Yani Baş e. ev pir pir muhim e. Baş e, ev ev her hal zelal e ji aliyê pêkhateyên li nav Sûriyê û bi taybetî li bakurê Sûriyê û bi awakî taybettir jî li Efrînê. Lê pirsa mezin di vir de ev welatana çima piştgiriya van hêzan li ser erdê nakin? Dîsa di vir de ev xala girêdana PYD bi PKK re gelek caran derkeve û lê her hal em ê eger dem hemê em ê hîn vê babetê ew bikin lê ez divê biçim mîvanê xwe û pirseke dijê bikim. Kekê Salih, Tirkiye plana wê ya aşkere ku şerê terorê bike her wiha me got. Lê li ser erdê bi awakî pratîkî ew ê bê wê herêmeke aram bi kûraniya si kîlometr bi bi aliyê başûrê Sûriyê de derbas bê. Yanî ji Sûriyê xwe de û si kîlometr derbas be. Erê ev yek dibe ku beşek be ji çareseriya pêşeroja Sûriyê di demên bê de? Niha Tirkiye si kîlometr mesela ku ne bi mitran e. Tirkiye dixwaze rola xwe di hundir Sûriyê de hebe wekû dewletê din hemîşan rolê xwe xistine rola xwe di hundir Sûriyê de bi cî kirine. Mebesta wê jî ku şêweyekî ku dawiyekê bînê li desthilatdariya Kurdî yanî si kîlometr mena wê hino Kurd li wê herêmê nemîn ev e mebesta Tirkiyê. Yanî ji xwe re çikî temaşe ke jî na carna Tirkî dibêje em dixwazin teroristan ji wê derê rakin si kîlometr em dixwazin Kurdnê resen deynin xwediyê wê deynin. Vayê me li Babê jî dî Gava çû ketin. hatin Babê li şûnê bane hêzên Kurdî, hinek hêzên Kurdî ku dostê wan a ban wir ki ji bo desthilatdariya wir bikin, çûn bane hinek kes me kes êlan û eşîran kirin û û kirin li şûna tevgera Kurdî. Mebesta Kekê Tirkî Saleh ez wextê ez ku naxwazim bîtir yanî helwesteke siyasî be ez dixwazim bîtir xwendineke li ser erdê be yanî ev dirustkirina vî sî kîlometrî herhal Erdogan gotiye operasyonên me li Efrînê ranawestin em ê derbasî herêmên din ên Kurdî jî bikin ew behsa bakurê Sûriyê bi tevahî dike wê wek dibê hêla sînorî ya ku nêzîkî 1000 kîlometrî ye wê bi kûraniye sî kîlometr têkevê ev yek wê çawa di xizmeta çareseriya Sûriyê kevê pirsa min ev bû. Ev ya nakeve xizmeta çareseriya Sûriyê. Sûriya kes nikare si kîlometr ma ti ti gef ji ji halî Sûriyê de bi alî Tirkiyê de tune ne ku Tirkiyê rabê sînorê xwe biparêze li hember Tirkiyê. Ev ya tê hîn ji rewşa Sûriyê aloztir dike. Mebesta wî jî wek min gotî ku desthilatdariya Kurdî rake. Lê îro tiştê siyasî xuya dike li şerqî ji ji rojhilatî Ferata ev tişt bi cî nayê. Bes tenê li rojhilat. Heger ew ye si kîlometr deynê ji wî alî de Idlib jî dostê wî li wê derê ne, Tirkiyê rola xwe li wê derkê wek dibêjin bi cî dike, bi temamî bi ser hev dixîne. Yanî dixwaze rolek wê mezin hebe. Heger Îran hîro rola wê mezin e li heremên dîn û li Şamê û li li rojhilat li rojhilatî em bêjin Sûriye li alî Reqê û ji alî tevê Iraqê wî alî de Fe Tirkiye jî dixwaze rola xwe mezintir bike, si kîlometr ji alî Efrîn û Bakur de û Idlibê jî bi ser xe alîgirê wî li wir in. Lê ez dibêjim ev ya pêk nayê pişt re di rojên pêş de wê ev projeya wan û wê wek bê plana wan hîn aşkere xuya bike. Ji ber Rûsya wilo hema bi vê hêsaniyê bi dest Tirkan de bernade yanî. Ez dibêjim jî gor rojên pêş de wê hinek plan derkevin ku mimkin e Idlibê û Biguherin bi hember ev si kîlometrê ku Erdogan dixwaze ye. Baş e, xala te zelal bû. Sînem Xan niha we berê digot em li kombûnên navnetewî em dizanin ji destpêka şerê Sûriyê de hûn li kombûnên navnetewî çi Cinêv be çi Astana be çi cihên din bin hûn amade nedibûn. We digot em bira ew axaftina bikin li konferansan em jî li ser erdê hene. Îro hûn ji ser erdê jî yanî tên birin. Axir we li ne li konferansê navnetewî we cih heye û îro hûn li ser erdê jî cihê we namîne hûn ê çi bikin? Na, ne tişt ne rast e. Erê em li ser nav Cinêv û Astana û va tiştana em tune ne çimkî cediyetê wê tune bû. Û em dizanin heya niha çareseriyekî ji bo Sûriyê jî nehatî kirin. Hemî gelê Sûriyê tê de tune ne. Yanî Tirkiye niha hewldanê wê ku têkeve wek te kerem kirî 30 kîlometr têkeve û derê çareseriyê namînê. Yanî dagirkirinê erdê Sûriyê dibê tê çawa çareser bikê arte. Yanî hîn alozî alozî dikevê û derê hîn mişkile zêdetir dibê, hîn kûrtir dibê. Yanî ew fer fe şer jî hîn berfere bibe. Çareser nabe. Baş e. Bi wê jî me ser erdê bo da nekirî. Kê gotî me hûn derê? Heta niha bû sê roja me şerekî giran li ser me de hatiye. Ez nabêjim we winda kirin, ez dibêm ku winda kirin. Herhal em winda nakin, bawerî me heye em ê berxwedanê xwe bikin. Heya bi dawiyê çawa Kobanî çêbû em ê li wir cî bikin. Em ê dewam bikin. Yanî gelê me, hêzê me bernadin van tiştan. Îro tu li Amerîkayî. Ez Amerîka jî wezîrê berevaniya Amerîka dibêje ew tiştê ku li wê derê dibê yanî hêzên me yê Amerîkî li wir nînin. Eger hêzên me yê Amerîkî li wir nîn bin yanî wek ku bibêje ne xema wan e. Nizam belkî ez şaş werdigerînim bes herhal Ewana alîkariya we nakine di vê derba de. Îro hûn li Amerîka ne, tu çi dixwazî ji wan re bibêjî? Hûn ê çi ji wan bixwazin ji Amerîkiyan? Yanî ew gotinê wan ku em ne eleqedar bi alî Efrînê û alî wê derê çimkî ne ber bin kontrolê me ye, rast e ev. Berê de wê gotinê wan heye, şerqê Ferêt wek keke Salih gotiye û xerbî Ferêt heye. Bi wê jî ew gotinê wan kevn in. Lê niha demê şer li ser hêzê ku Karîba DAIŞ hêzê herî hovana bişkandana bi alîkarên wan e, gerek ku hêzê bi tenê xeber nedin. Çima? Ew hêz ne bes em heger hewna ferq û cudatî dikin şerqê û xerbî ferêt em cudatî nakin. Em dibînin hemî bakurê Sûriye, hemî Rojava, hemî Sûriye hemî yek e. Em wê cudatî li cem xwe çênakin. Bi wê jî bi wê jî ez dixwazim niha me gelekî me hevdîtin ciya li vir derê ew kirî lê ez dixwazim bêjim Emrîke gerek piştgiriyê ev hêzên ku li hin derê Efrînê bike û ne bes bi wî rengî ez nabêjim piştgiriyê ku herê alî eskerî na ez dibêjim ka bila tesîr bike li ser Tirkiye wê. Ew ê xwe bisekinin. Belê xala te zelal bû Sînem xan. Endamê NATO ye ji bîr neke. Bibûre erê ez baş dizanim bes em dikin dawiya bernama xwe. Spas niwênera derve ya Federalizma Bakurê Sûriyê Sînem Hemed merabî gelek spas ji bo te û herwiha nivîskar Salih Cefer tu ji Holanda bi riya Skype merabî gelek spas ji bo beşdarbûna te. Bînerên hêja li vir em digin dawiya vê bernameyê te cara bê bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Gelek spas.